Camir li pişta xwe girtiye. Diyare ku piştawî deşe. Kesê ku piştê wan deşin ku di nav gel de jî ev êşandina piştê gelekî berbelav e. Jê re tê gotin ku fitik, bigirtina obezîtê, bêhereketiyê em dizanin ku ev vê nexweşîna fitikê zêdetir dibe. Ev re lêkolîneke nû hate kirinê. Kesên ku çixarê dikişînin li wan vê nexweşînê zêdetir dertê. Eman ji xwe divê meriv dev ji çixarê berde. Eyca kişandina çixarê piştê em bêjin qenserê yani pençeşîrê nexweşîna piştê fitikê jî derket. Ev car divê îdî meriv dev jê berde. Li ser vê meselê kam herin hürgüliyên vê mijarê hîn bibin. Ev çi qas talûke ye û rewşa kesên ku çixarê dikişînin di çi astê de ye em baştir hîn bibin. Zane go cigara bixwarin dibe sebeba fitka piştayekî. Hiç çigalu bihîstiya? Ne? Gun zanin go cigara dibe sebebê fitka piştayekî. Hemû nexweşî jê çêdibê, ne fitik tenê. Hemû nexweşî jê çêdibê. Lêberî hûn dixwîjî? Em dixwin dîsem dixwin. Çima? Ya elmandina, mane ne eslên dixwin hezara milyona insan dixwin. Di nav cixareyan da gelek tiştên kimyewî hene. Yek ji wan jî nîkotîn e. Bi taybetî nîkotîn nahêle xwîna movikan baş biherike here û were. Ya fitkê me hes nekiribû. Me ya akciğerê his kiribû, kezeba spîl ya fitkê me hes nekiribû. Valla fıtık mı nizani bu ya fıtık vega az peylan bu tedbişe ama vakit ditre navai flast ki insan ki çağrı bakı zarar etti dora hoş etti mala hoş etti cehiş etti hamwa. Piştem roda her du hasiyede perçe goşteye. Jividet bejin disk. Evi ku servan ji damarı tanıkanın u van damara da ji vakti kuşkaret kişinin van damarı tanık zuat ka. Vakti ku khun na çevirji servan diska ji birinç edbi. İnce ku khald mesela tişte granelde qota alka tiverde fıtık çedbi. Masulkeyên laş çi qas zêde bin rîska fitikê ew qas kêm dibe. Di civakê da çi qas nêzanî jî kesê ku çixarê dikişînin bi wan re fitika piştê çêdibe. Li gorî lêkolînê kesê ku masulke û qasê wan xurt be ew qas kêm fitik dibin. Ev piştem roda divirde goşteye. Qas jwan Tirkî bêjin qas. Ku ev çiqa zêde bî, çiqa sağlam bî, jê re bêjin îç xorse. Mesela evê ku ji bonî ku fitik baran çê nebî, hem qasa pişte wan em êskê wan geleke sağlam bî ku ji wan re fitik çê nebî. Ji bo masulkeyên pişt û zik xurt bibin, lazim e meriv her tim sporê bike. Bi spor dibêjin ji bo masulkeyên we bihêz bibin, avjeniyê bikin û di palan de bimeşin.